Doktor Beyar Dûskî mamostayê zankoyê û şarezayê pirsên nevdewletî em behs dikîn. Doktor tu gelek gelek bi xêr hatî. Carê hema şarezayê te em pirsên nêvdewletî bi taybetî jî heta çi rade beşdarîkirina pêsiya wisa yani ya berdewam e jaliyê serokwezîran ve û şandên hikûmeta Herêma Kurdistanê heta çi rade jaliyê nêvdewletî ve bi te zeqkirina Herêma Kurdistanê de nava vê navçeya tijî alozî de ji bo çavên me zêdetir pêşxistinê heye. Bele. Zor spas kak ji wan. Te bi şiklekê giştî bi welatên wekî Kurdistanê tu dizanî ku heta niha hêşta wekî dibêjin serbexweya xwe sed sedê dest xwe veneyîne ew platforma êkcar êkcar muhim in. Gelek gelek muhim in. Rastî jî rêkeka wekî dibêjin dergehê piştê diplomasî û bi dest veînana siyadetê ye, dest veînana derketina herêmê ye rastî. Ew êkcar êkcar muhim e bû Herêma Kurdistanê. Duş layanê dî jî ve rastî jî ew platforma û ev kombûnê li van ciha têne kirin. Ew kesin ew ê kar tê kirin rastî serkirdeyên dinyayê ne tenê siyasî ne. Serkirdeyên biznesî ne. Meselen em sala ev sala serokê Google e, serokê Visa Card e, serokê ew kompanya Çîn Alibaba û belku Elon Musk jî yan wêrê bit yan peyamê penêrte ve û ji bilî serkirdên din ya dî jî ev ê rastî jî nezeriyê dinyayê ev ê mufekirê dinyayê ya ji hemiyê giringtir jî ew serkirdê giring û ew ê astê meselen Herêma Kurdistanê de bi nahiya pêşketina ekonomî ve pêşketina siyasî ve pêşketina meselen ew welatê wekî dibêjin qonaxekê qonaxeke mesela wekî Sri Lanka ye wekî Polanda ye serkirdê wal wêrê hazir in mesela ev hinde dewletê dîne ev Qafqasya wan ciha Albanya mesela ku qonaxekê dane kulturekê paşkeftî û wekî taze pêgihiştinê بالضبط مثلا background komûnistin yan background ew dîne çine wekû teqrîben wekû herêma Kurdistanê her çend herêma Kurdistanê de layene de baştir e yaş hemiyê jî giringtir ew e rastî jî tu di çi ew ê dî sehkeyê ew ê vizyona te kat gelkê digiritin û û û tu dê karî rastî jî partnera bibînî û pêk ve şûlke wextê tu pêk ve partnerê tu wekî xwe ku vizyona muşterek hey çimku dinya wekî berê nîne bi rastî jî û tu zanî jî niha meselen organizationet mezin firmayê mezin ew jî wekî hikmeta muhim in baş hemî hemî giringtir jî ew e bi rastî hikmeta herêmê ev kabîna borî da hindek pêngavê gelek gelek zehmet bûn bes rastî hatine bi cih înan kirin. Bi serkirdayetiya berêz Mesrûr Barzanî yek ji wan dijital kirdin bû, yek ji wan sekterê zîraetê bû ku bû bû pêşe pêşesazî hatet nav da yekem car ya ji hemiyê giringtir meselê hikimraniya dijital bû. Baş e. Ja doktor aha ez ez wan xala behs kim taybetî jî evên ku Ji aliyê nêvdewletî ve me bi welatên pêşkeftî û zilhêz ve girê din. Bo nimûne ew dîjîtala ku tê te behs kirin. Dîtin û vejina ku te maja pêkirî ji bo hikûmetên paşerojê dîjîtala êdî hemî tişt elektronî û dîjîtala. Heta çi rade em dikarîn beşekê girîng bîn ji paşeroja hikûmetên dahatî û heta çi rade jî em dikarîn bibîne cêgireweyekê baştir di navçeyê ji bo Wizeya paqij çunkî yek ji babetên girîng e ku nûke welat kar li ser dikin. Bizabit aynen. Rastî jî ev e tişteke cihê cihê destxweşî dest destxweşiye û amajekirinê ye ku cenabê serokê hikûmetê bi rastî bi dest ve înay. Tu dizanî yanî jeopolitîka Kurdistanê êk ji zehmettirîn jeopolitîkê dinyayê ye. Bi rastî bi rastî jî û gelek zehmettir ket piştî 2017 û piştî yani hicuma hikmeta Şia li Bexda û tu zanî proksiyê tu wat menteqê da. Rastî jî hem hêlana herêmê hem nahiya jî karênana fezayekê dî ku dengê herêmê, diplomasiyeta herêmê, statuyê herêmê her bimînit rastî ev e destkeftinek. Ew fezaya jî ev e bû rastî ke temaşekirin werarên miletên dî mesela wek îmarat bû mesela ke behs hate kirin tu zanî Dubey ne asîme jî ke bes tehke. Xerîta Dubey xerîta dünyayê de, xerîta taqetê de, xerîta ticaretê de, xerîta teknolojiya teknoloji elektronî. Bizzabit database ke AI tu zanî Dubey çi ewad gel Fransa mastrin database dil Fransa çêket ve gelek gelek tu وقت dabû û gelek geleka giring jî bû bi taybetî niha Herêma Kurdistanê careka dî hêdî hêdî ya vedgerte mentaqê وەکو نابێژم ئەلتەرناتیف بەس وەکو مۆدێلێکی پراستی گرنگترین زەحمەترین جیۆپۆلیتیکدا مەسترین کۆنفلێکت دنیایت لێ نکە هەرێم دیسا مۆدێلێک یا بەرهەفت کرد. ڕاستی بوو سووریە مەبەستە بۆ عێراق. ئەم نە ئەلتەرناتیڤی ئەم نە کۆپیەکین چوڵەتەوە کە سەرۆک وەزیران ژی ئێمۆژە پێکری ئەم حەز ناکەین کۆپیە ئەم نمونەیەکی نمونەیەکە باش و پێشکەفتی ئەوڵ سەر بێ. و گرنگی ئاوەیەکێ بتایبەتیژی مە قۆناغێ زەحمەت دەرباز کردن. هەوڵ جیات نەدان. هەرێما کوردستانێ یان ژی کوردستانێ بکنە کۆپیەکەش فلان و فلان فلان وڵاتی زەخت هەبین. لێ دیساژی ئەو زەخت و فشار و نەخۆشیە مە سەرکەفتیانە دەرباز کردن. ئەم نەبینە کۆپیە چ وڵاتێکی. بالضبط. هەفسەنگیژی مە پاراست. ڕاستە. حتی چ ڕادە یعنی ئەم چین بێژین ئەو فشارە مەکردنە سەرکەفتن بوو پاشەڕۆژە سەرکەفتنێت ماستەر. عینان. بالضبط بالضبط. دیسا وەکو تاژی ئاماژە پێکریش بلی کو جیۆپۆلیتیکا کوردستانێ. ڕاستی ئەف سیاست بەغدا تێتە پەیرەوکردن گوت زانی بەغدا گەلە گەلە ئەکتۆرێت هەین. تو زانیژی دەولەتە کە یعنی ئەوە وێ واضح نینە نە سیاست ئەوە دەرڤە نە سیاست ئەوە ناوخۆ نە ڤژنەکە واضحە. بەس سەرەڕای وان هەموو زەخت و نەعەدالەتی و کارئێنان و هەر تشتێکی دژی هەرێما کوردستان هێشتا هەرێما کوردستانە یا پروگرست کرد. تایبەتی مەسەلا دە بەحث کار ئینانا وزە پاقش مەسەلا مەسەلا ئاوێ مەسەلا سەدا ڕاستی لازمە ئەوە سەرکەتنەکە زۆر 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 مازنە و جز ڕاستیژی وەکوت بێژن پراکتیسا ڤیزیۆنەیە و ڕێکەکە ستراتیژیە هەرێم ڕاستی قساخ و ئەواخ و مثلا ئەف مەسەلە دی مەسەلە محکمە اتحادی مەسەلە مسألة جنا مسألة ديت جريداي مثلا. پێکهاتە و ئولود نەتەوەین بالضبط بالضبط. ئەڤ بس یش هەمیە مهمتر ژی ئەس نکەژیت بێژم پراستیژی هەرێم ئەف پروسا دەست پێکردی بو سکتر فاینانس سکتر ئیکۆنۆمی سنتەر بانکینگ سیستم پراستیژی بید بەردەوام بکات ئەڤ پراستی مثلا داتا مثلا داتابیسا مثلا دیجیتال کردنێ. پێنگاوێن باش هاتی ناوێتن دکتۆر. وەکی بله بله دەست پێک ژالیە نێودەوڵەتی و یعنی پێشکەفتنەکە باش هەیە لە وڵاتین جیهانی. بله. ئەوەل هەرێما کوردستانی مەهەی باشە بشێوەیەکی باشن ئەم دیف چین دەست ژالیە دیجیتالکردنا حکوومەتی خزمەتگوزاریە حتی پرۆژەیەکی گرنگی وەکێ پرۆژەی هەژمارا من و حتی شتە دەرێخستنا یعنی بەڵگەنامەیەکی یانژی حتی ژی مۆڵەتەکە هاژوتنا شوفێریە. ڕاستی دەست پێ گەلە گەلەکە باشە. هەرچەندە تزانی هەر جهەکی هەر تشتێکی نی تو دەست بکەی دایمەن ئالنگاریت هەین و حتی تو قۆناغا وەکیت بێژن دەربازبوونێدا دایمەن چالنج گەلەکن. گەلێک ئەشکال ئەلوانە چالنجایت هەین. دەست پێ گەلە گەلەکە بقوەتە و گەلەکە باشە. بەس شوێ گرنگتر ئەوەیە کە پراستیژی بێتە پاراستن و پروسە نەئێتە ڕاستاندن. تشتێکی دیژی گەلێکی گرنگ ڕاستی جهه ئاماژەیە کە بۆ مەسەلە زانی مەسەلە خوێندن و خوێندن باڵال هەرێما کوردستانە. ئەو ژێک شوان خۆڵا بینە کو سەرۆک وەزیران ئاماژە پێکرێت. بله ڕاستی هەندێک پنگاوت هاتینە هاوێتن هەگەر ئەوێ کابینە ئەو پنگاوت هاوشتین ئەو بریارە داین بینە تطبیق کردن راستی و از بێژم کوردستان بخۆشی ڕاستی بە ئەو یاژێکێمە. مثلا زانی سنگاپورە مالیزیایە ئەوە هەموو سەکتەر خواندن و ملەت وەکی ئایلانە وەکی ماڵانە بەس گەلک گەلک مازنن. ڕاستیژی تربیە و تعلیم ژی بالضبط حکمت لوێرە وەکی باب تێتە نیشان کردن. ئەزم تەکیدم ئەگەر ئەف پروسە ریفۆرمە بۆ تێتە کرد دیف وان بریارت هاتی ندان دیف وان بدیت هاتی نچکردن. مثلا اکشوا کایە ئەوە ئەکریدیتیشن بەدیە. Bû standardkirina zanîngehên Kurdistanê. Eger ev e bi rastî jî wekû min gotî Kurdistan. Gelek gelek babet hene rastî jî lê dîsa jî maşe bû hindê ye serokwezîran bû çi ev babet hilbijartîne li cihekê wisa behs kir taybetî ji aliyê xwendinê ve perwerdeyê ve heta zanîngehan jî. Pêviya wê heke paşa rojê yanî derencam berhemê wan yê baş hebit. Em dîsa nav Iraqê eger em behs bikîn Bajarekî wekî Hewlêrê û bi giştî jî Herêma Kurdistanê weke navçeyeke aram, pêşkeftî, seqamgîr ji aliyê weberhênan û aborî jê ve tête behskirin. Nimûneyeke can e. Navçeyên cuda cuda yên Iraqê Rast e. Hemî gava ji bo pêşkeftinê Hewlêrê bi nimûne tînin û Herêma Kurdistanê giştî. Van pêşkeftina, van beşdarî em dê bînîn paşa rojeke nizîk de Herêma Kurdistanê bi taybetî jî Hewlêr weke nimûneyeke can û ne kopiyeke ji welatekê dî belku nimûneyeke nî bête behskirin ji aliyê herêmî û nêvdewletî ve. Ka çawa Dubey weke nimûneyeke nî Belê. Ev çend sal in? Belê, belê. Bizabit belê. Nahiyekê rastî ez gel hindê me mesela mesela Dubey wekû digitization û ev meselê hikimranî bes wekû dî Kurdistan rastî gelek gelek tiştê tê de hey ku wekî Ewropa ye wekî dewletê Skandinavî ye. Mesela te ziraeta hey te ava hey te nefta hey ya ji hemiyê muhîmtir jî te Te xelkê hey, xelkê hey û xelk û Kurdistan bi xwe jî miletê Kurdistan Kurdistanê ne hek herêma Kurdistanê em miletekê gencîn. Ji ber hindê ez bijim nahiya îdarî ye, nahiya ticarî ye, mesela nahiya pêşketina teknolojiya Dubey model e. Bes nahiyê ziraî, kulturî, careka dî dubare binyatnana netewê li Kurdistanê û rûyeka nî vîzyoneka nî piştî referandûmê ku ew jî pitir wekî dibêjin em nêzîkî Ewropayê ne belku heke nebêjim yanî dewlet ev dewletê serkeftî proseya derbasbûnê de mesela yê dewletê yê rojhilata Ewropa yê Belqanê yanî hindek şûrê hindek şûrê ber hindê dibêjim heme hemî potansiyelê Kurdistanê de ew tiştên her Kurdistan Pêwîstî hey rastî jî ew vizyona hatiye diyarkirin bête tedbîq kirin. Doktor te maja bi xalekê kir nav axiftinê serokwezîran jî da şêweyekê berfireh taybetî jî pêşxistina şiyanên gencan bîne hatiye behskirin. Civaka Kurdî jî bi xwe te maja pê kir bi çav welatên Ewropa û gelek welatên cîhanê jî civakeke genc e. Aynen. Ha ev ew hêze gele cara veşartî em hest pê nakîn lê heta çira de em vê hêzê şêm kar bînîn ji wî paşerojê hikûmet çawa dişê dergehên baştir vekir. Rastî tu dizanî yanî nabêjim tişt hatiye kirin û nehatiye kirin ez neşim yanî ez netmê mewqeyê jî ez bes min divêt ez amajê bi hindê bikem ev ve maşallah serok wezîran jî genc e. Maşallah. Hîn jî û ev ev ê kep taybetî jî biryarder in beşeke zêde rastî jî. Eynen bizabet e û tu zanî ev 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 genc komelgeyê genca ew li herêma Kurdistanê hey ez her car dibêjim çinku ez dersê jî dibêjime wan. Gelek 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 îmkanatê quwetê tê de heyîn. Teknolojiyayê hemî zanin. Şiyanê communication û network û û tu zanî gencê yê global in. Tişta dizanin ew dizanin. Ya jî hemiyê giringtir zimana dizanin. Ya ji wê jî muhimtir bi rastî jî yanî karakterekî bi xwe çêkirî, karakterê peyda kirî. Ne wekî me ne meselen em pitir me Bexdayê xwe meztir me ne ewan rêka wa cînan ji ber hindê ez dibêjim înana van ku bibine beşek jiyanê li Kurdistanê ne bi tenê ji biryara siyasî jiyanê li Kurdistanê çinku gelek gelek xwe nabînin niha yani kel hemî dinyayê challenge li Ewropa li Emrîka li xir cihê dinyayê ev community niye yê genca yê ew e. Îmkanat zorê divê û gelek xwe gelek xwe naderê xetin yanî. Ber hindê ez bêjim challengeên xir dinyayê bes bû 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 community wekî Kurdistanê û hebûna serkirdên me yên genc û ya ez ez bêjim eger ew bêne nav jiyana giştî û bine jiyana giştî ne tenê bi tenê siyasetê belku hemû sektera wek û tu zanî ev eve jî pêwîstî ew ê ne ji bilî ku wek ku dibêjin rol modelê bes pêwîstî ewan cihane kelê fêr bibin. Dîsa jî destgirtin vê. Eynen gelek gelek bizabit destgirtin vê heke wek ku dî em neşîn ser dîtnawa bo Kurdistanê hejikirina bo Kurdistanê qet şiya me kêmtir nîne ji babet me kêmtir nîne bes. Rêkêt wa cida ne. Rêkêt wa cida ne ku ew jî tişteke rastî jî vêt em têbigehîn û digel şol bikeyn û Pêk ve pêviya berev baştir bûnî. Gelek gelek spas Doktor Beyar Doskî mamostayê Zankoyê bi şerazayê pirsên nêvdewletî. Gelek spas tu gel me. Zor spas. Her bijî. Gelek xêrat. Gelek mamnûn.